Dema we xweş be temaşevanên hêja. Bi xelekek nû ya bernameya Pirsa Me Xelata We em îro dîsa pêşberî we ne. Îro me berê xwe daye bajarê Dêrika Hemkoyê. Em ê di nava kolanên wê de bigerin, xelkê wê bibînin, pirs û xelatê xwe bi niştecihê wê re parve bikin. Niha jî hûn û danasîna pirtûkê. Pirtûka Bêhna Xwînê ya ku di nava xwe de gurzek ji çîrokên nûjen dihewîne, ji aliyê nivîskarê ciwan Raman Hesê ve hatiye amadekirin. Çîrokên ku di nava vê pirtûkê de peyda dibin, bi şêwazê çîroka nûjen ku nivîskar dixwaze bi rengekî nû çîroka kurdî bixemilîne, hatine nivîsandin. Nûjeniya wêjeya kurdî bi hemû şax û rehên xwe bi destê nivîskarên kurd tê avdan û roj bi roj mezin û geş dibe. Şaxek ji van şaxan ew çîroka nûjen e ya ku hino hino tev li wêjeya kurdî dibe. Tevî hemû astengiyên li pêşiya vê wêjeyê lê di dema anha de ew cihekî taybet ji xwe re saz dike. Mîna rewşa helbesta kurdî ya nûjen e. Pirtûka Bêhna Xwînê ya nivîskarê ciwan Raman Hesê ku ne tenê bi şêwazekî hatiye nivîsandin, lê belê em di van çîrokan de rengerengî di bijartina çîrokan de dibînin û vê yekê jî bedewiyek daye vê pirtûkê. Ji aliyekî din ve em di çîrokên Raman Hesê de bandora şoreşa Rojavayê Kurdistanê ya li ser ciwanên me dibînin û ev yek bi awayekî pir zelal di van çîrokan de daye xuyakirin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku nivîskarê ciwan Raman Hesê di sala 1998 an de li bajarê Qamişlo hatiye dinê. Di warê nivîskarî û rojnamegeriyê de xwedî kedeke hêja ye. Her wiha ew bi xwe derçûyê Zaningeha Rojava Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî ye û di warê zimên de gelek xebat daye meşandin. Pirtûk ji weşanên Yekîtiya Rewşenbîrên Cizîrê ye. Di hezêrana sala 2018 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Di nava wêje û hunera kurdî de dengbêjî roleke gelekî girîng dilîzê. Bi sedên salan e kurd heme rastiya civakê, dîroka xwe bi temamî bi rêya stranên dengbêjî gihandine roja me ya îro. Ji bo girîngiya mijara dengbêjiyê îro me mijara xeleka xwe dengbêjî hilbijartiye. Wê pirsa me derbarê dengbêjekî hêja de bê, em navê wî nabêjin ji ber ku bersiva rastî ya pirsa me ye. Lê pirsa me ev e. Dengbêjê ku bi navê Pisporê Qulingan hatiye naskirin kî ye? Bê bihêzirin bê kî ye û em binêrin bê xelkê Dêrikê jî wê çi bersivê bidin me wek her car. Yê ku bersiva rast din em ê xelatekê pêşkêşî wan bikin û bi hev re em gera xwe di nava Dêrikê de dest pê bikin. Ya merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Çawa yî tu baş î? Sax bî, spas. Sax bî. Em pêşî navê te nas bikin. Navê Sîdad e. Navê? Sîdad. Sîdad. Erê. Navê te xweş e wela. Sax bî, Çima spas. navê ye? Sîdad yanî wek tiştekî dad e mana wê ew e ez ne şaş bim. Çawa ye? Wek tiştekî dad. Ha. Derîkî dad, tiştekî dad. Eywa. Ê baş e. Ev kê ev nav te kiriye? Xwedê mirovekê me bû. Wa. Erê. Ê de baş e. Saeta wî xweş. Sax Tamam. bî. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ji xwe em televîzyona Stêrk TV ne. Erê, ser Bernama çava. pirsa me xelata we. Ser çava. A, ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem ke. Û tu zanî bê zê xelat kê bidim te. İnşallah. Çê bû? İnşallah. Tefqîn? İnşallah. Tamam. Tu dengbêjiyê çawa ne? Hemû dengbêjiyê. Stranê dengbêjiyê tu guhdar dike yan na wilo fikra te ser we heye? Yê dengbêjiyê. Dengbêjî e. Xwedê ez gelek ji we hez dikim. Erê. Ez guhdar dikim jî ama min ti car ne deneme nekir yanî. Pirsa me girêdayî vê mijarê ye yanî girêdayî dengbêjiyê. Erê. Dengbêjek bi navê Pisporê Qulingan hatiye naskirin. Ew kî ye? Pisporê Qulingan. Pisporê Qulingan. Ez ê çar nava ji te re bêjim, yek ji wan. Îhtimal hene ne? Tamam. Ji bo ser te sebeb be, tamam. Ê yekê Sêwî Silo. Erê. Ê diduwa Şakiro. Ê siya Evdalê Zeynikê. Ê çara jî Geripêtê Xaço. Çar in. Evdalê Zeynê ye. Evdalê Zeynê. Wa. Erê. Wilo tu çima wê dibêjî yanî? Yanî bi rastî ev ji aliyê Bakur de ye. Erê. Ez wî û yekî dî jî heye Seyda. Me got Sêwî Silo, Şakiro, Evdalê Zeynikê û Gerepêtê Xaço. Ew wî wî min guhdar kirine ji ber welê. Evdalê Zeynikê. Lê guhdar kî? Erê. Kêfa te jê re tê? Erê rast e. Ji bo wê tu dizanî? Erê. Erê rast e bersiva te rast e. Ez ê xelatekê bidim te. Çê dibî? Tamam baş e spas xweş. Tamam ev jî te pîroz bê. Destê te sax be. Em kêfxweş bûn me te dît. Em jî kêfxweş Destê te sax be. Sax bê. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Navê te bi xêr? Mihsinê Mîro. Mihsinê Mîro xelkê Dêrikê ne? Belê xelkê Dêrikê ne. Ez ê pirsekê ji te bikim ji xwe beriya we em televîzyona Stêrk TV ne. Serçava. Bernameyê pirsa me xelata we ye. Gelkî bi xêr û silamet. Wey de her hebe gelkî bi xêrê. Tu dengbêjiyê çilo ne? Xwedê ne welê zêde. Tu guhdar dikî carê? Em caran guhdar dikin. Wey temen mezin carê guhdar dikin tu xwe. Taban erê belê. Tamam pirsa me girêdayî dengbêjekî ye. Belê kerem ke. Tamam. Dengbêjek bi navê Pisporê Qulingan hatiye naskirin. Ew kî ye? Ez ê çar nava ji ser bêjim. Yek ji wa ew e. Kerem ke. Çê dibê? Çima çê nabe? Tamam. Ê yekê Sêwî Silo, ê di duwa Şakiro, ê sisiya Evdalê Zeynikê, ê çara Gerepêtê Xaço. Wala dibêjim gere, heke ne Gerepêt bê. Wa. Ez wilo dibêjim. Tu dibê Gerepêt. Ka vir de wir de pê bikin. No yanî raya me dibêjim belkî Gerepêt. Wa. Ne evê dê. Ev her her çar jî xwe dengbêj in. Nizanim bi dabet lê ez reyam welê. Gorî te dibê ger bidê xaç. Naguherim. Mesela firsetekê bidin te naguherî. Wellahî no naguherim. Wa. Ebeden. Tu ser ya xwe bidî. Ji xwe me got rast be zê xelat kê bidin te. Şaş be zê ya rastî ji te re bêjim. Ku rast be baş ser çava hele ser. Wey zabê. Xelas bersiva te dawî Bersiva me ev e belê. Sedî sed. Ewa bersiva rastî Evdalî Zeynikê ye. Ez sax bî. Wey sax. Xwedê kêfa te ji Gerbêtê Xacor tê heta bi Xwedê kêfa min ji stranbêja hemûya re tê ne ku ne bes ew ji stranbêjekî kurd e. Erê. Erê Ermenî ye bes kurdî distrîne. Erê rastî rastî xwe kurd e. Evdalê Zeynê ye ne xwe ne? Evdalê Zeynê ye. Bi navê pisporê Qulingan hatiye. Belê belê. Gelek navî dî jî hene. Lê ev jî navekî wî wilo xuya ye. Lê baş e spas. Baş e kêfxweş me te dî. Wey sax bî Tu bi xêr herê. Min xweşiyê de. Sax bî. Xatirê te ser çavê min. Sax bî. Merhaba ji we re. Em pirsekê ji we bikin. Ê çima pirsê ji we bikim zanî wê xelat dike bidim we. Ê ê em televîzyona Stêrk TV ne. Erê em çikî ji wextê we bibin. Ehla û sehla. Jî merhaba ji te re. Ehla û sehla ser çavê. Ez Hena me. Hena. Xelkê Dêrikê ne. Erê navê te bi xêr? Tara. Tara. Keçika wî? Erê tamam. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ehla û sehla. Em îro mêvanê we yî Dêrikê ne. Ehla û sehla. Wey tu sax bê te hebê. Ez ê pirsekê bikim. Tu zanî bê zê xelatê bidim te. Tu nizanî bê jî ji xwe tiştek nebû. Tamam. Pirsa me girêdayî dengbêjiyê ye. Dengbêjiyê tu guhdar dikî? Xwedê yanî ne gerek. Carê tu guhdar dikî. Tu lê guhdar dikî yan na? Na wala ne gerekî. Tu lê guhdar nakî. Tamam. Pirsa me ser dengbêjekî ye. Navê wî na bûye Pisporê Qulingan. Pisporê Qulingan. Ew kî ye? Ez ê çar nava ji te re bêjim. Yek ji wan ya rastî ye. Tamam? Dibêj. Yê destpêkê Sêwî Silo. Ê di duwa Şakiro, ê siya Evdalê Zeynikê, ê çara jî Gerebêtê Xaço. Gerebêtê Xaço? Wa. Ez wilo dibêjim. Çima çema tatî wî? Niza wilo min gelekî lê semeandiye dengî jî xweş e. Erê. Em parseke dî jî deng dibêjin. Erê. Ca yek ji wan a jê re dibêjin pisporê qulingan. Tu dibê tu dibê Gerebêt. Ez dibê Gerebêt. Tu dibê çi? Wala nizanim. Ez nava dîsa vegerînim. Sêwî Silo, Şakiro, Evdalê Zeynikê, Gerepêtê Xaço. Ewê got Gerepêtê Xaço, tu dibê çi? Ez jî dibêjim ew. Tu jî dibê wek ku got şaş bê. Şaş e. Şaş bê şaş e. Şaş bê şaş adî ye. Şaş e. Tu naguharî. Ez firseta dawî bidim te. Evdalê Zeyno? Nizanim. Van hem bi çar ser gotine yek ji wan rastî ye. Ez vê firsetê didim te. Tu dikarî seriya xwe jî bimînî û tu dikarî biguherî jî. Li kamê seriya xwe mêne? Wa. Ku şaş bê. Bila şaş bê. Xelas. Wê te? Xem nake. Ê? Firseta xwe dawî tê wek wê bimeşînî. Ya te biguherî. Okey. Wek wê. Wala bersiva rastî Evdalê Zeynikê ye. Ne? Erê. Tu hatî wî û tu dîsa vegeriyayî. Aa, ê dana muşkile. Erê, me firsat da te jî. Tam baş saeta we xweş. Ser çava, Xweş alo, hûn dîtin. Xatirê we oxil be. Alo merhaba ji te re. Çawa yî? Baş î? Sexê te bi xêr. Tu baş î? Tabii. Ez televîzyona Stêrk TV ne. Ehlen û sehlen. Oy tu saxbê tu here bê. Em navê te nas bikin. Navê min Selîmî Hacî Sebrî me ji Dugurka me. Tu ji Dugurka yî? Ez ji Dugurka me. Erê xêr e tu li vê derê bi lo sekinî. Xwedê xeftûn bêla min e mamosta me hîne mehedê. Wa. Ê tamam heyanî mamosteyê te were em ê pirsekê ji te bikin. Ser çavê min. Çê dibê? Çê dibê. Tamam. Em em televîzyona Stêrk TV ne. Wî ehlen û sehlen. Wek me gotî. Wey tu saxbê. Bernameyê pirsa me xelata we. Gelekî memnûn. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî ez ê xelatekê bidim te. Tu ka bêje. A. Tu dengbêjiyê çilo ne? Xwedê va ez li wat Hesên im. Tu ra guhdar dikî? Ez guhdar dikim wana. A. Tu dengbêja wana wilo nas dikî navê wana. Xwedê ez gelek a nas dikim û gelek nas jî nakim. Tamam. Pirsa me girêdayî girêdayî dengbêjiyê ye. Tamam. Dengbêjê ku navê wî bûye pisporê qulinga kî ye? Xwedê ez nizanim. Tu nizanî. Ez ê çar na baştir bêjim yek ji wa ye. Ne ez nizanim. Ez ê çara bêjim û tu yek tu şansê xwe. Pisporê? Pisporê qulinga. Yanî stranîna bêtirî xwe ser qulingan e, ser xwezayê ne û ji ber wê navê pisporê qulinga lê hat. Gelek nav lê kirine. Tamam. A. Ê destpêkê Sêwî Silo. Yê diduwa Şakiro. Ê sisiya Evdalê Zeynikê. Yê çara Gerepêtê Xaço. Gerepêtê Xaço wala dibêjê wan e. Erê. Her çar jî dengbêj in. A. Rast e. Ev ê ku min ji ser gotî gelek strana ser qulingayê jî dibêjê û gotine yanî wefat kiriye ji xwe. Erê. Erê wek te gotî. Erê gelekî li ser qulinga gotiye, li ser xwezayê gotiye, li ser stranên yanî cengên gelêrî wana jî gotiye. Kîjan ji vayê ca? Sêwî Silo ye, Şakiro ye, Evdalê Zeynikê ye yan jî Gerepêtê Xaço ye? Xwedê Gerepêtê Xaço em navê bihêştê em gelek strana dibêjê. Erê. Lê bêje em bêjin kîjan navê bi Xwedê bi bitanis. Tu şansê xwe. Na na hema ma ma Tu şansê xwe şansê tu bidin bide cemîrekî dî. Na na em din te ka tu şansê xwe tu tu bê kîjanî. Kevn e. Kenavek carê Yanî ew ew evê ku em behs dikin gelkî kevn e ha. Erê. Tamam. Min ji te nêzîktir jî kir. Gelkî kevn e. Tamam. Ha. Sêwî Silo, Şakiro, Evdalê Zeynikê, Geribêtê Xaco. Te got çi? Xwedê Evdalê Zeynê jî ye. Grafitê Xaco jî ez naviya bihîstek qenc û stranê wa jî min asan ne. Erê. Lê pêş me kîjan bi taybet Xwedê ez nizanim. Ez darama Ya tu şansê xwe yê gê bêje. Ya şidî hemû bilanê Evdalê Zeynê bêje. Tu şansê xwe Ez şansê xwe. Tu hema ew. Hema ew. Ji xwe rast be zê xelatê bidin. Te şaş bê ji xwe zê bersiva rast te re bêjim. Ne me got ku ew bê ji xwe em gihane heqê xwe ne ew bêje bila camîrekî tî re bêje. Ey tamam baş e. Xelas te bê ew. Bila ew bê. Tamam baş e. Bersiva rast ew e. Evdalê Zeynikê ye. Şansê te jî lê xist. Ya şêdî. Tamam baş e. Ez xelatekê bidim te. Wey tu sax bê. Xelata wey tu sax bê. Te her hebê. Ku Xwedê Teala we biwafqîne Wey te her hebê. Ez gelekî memnûnê we. Em jî kêfxweş me te dît. Hebîbî. Wey tu sax bê. Selîmî Hacî Sebrî me ez ji Dugurka me û mamosta te min bêdê Meheda Tofil. Wey ser çavê min. Wey ser serê min. De baş e. Te her hebî. Min ê di xweşiyê de. Wey te her hebî. Sax bê. Xatirê te. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne baş in? Halê we çi merhaba. Çawa yî? Merhaba. Merhaba. Çawa yî tu baş î? Halê we çi ye? Kî ji we jî hatiye? Ê? Çima ne tê? Ka ez ê bêm cem te. Ê? Ebû Delîl. Ê tamam. Ka were ez ê bêm cem te nexwe. Navê te bi xêr? Navê me Abdullah Bû Amar e. Hûn xelkê Dêrikê ne? Ha. Erê we li vê derê civata xwe jî gerandiye. Em hatin me xira kir bes dîsa. Na na xira nekir we ava kir ehle û sehlen. Wey tu saxbê te her hebê. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ser çavê me. Bernameyê pirsa me xelata we. Ser serê min. Gelek xêr û selamet hûn hatin ya ehle û sehlen ser çavê min xelata Stêrk em gelekî memnûn ser çavê min. Ez ê pirsekê bikim. Te zanîbê bersiva rast bidê ez ê xelatekê bidim te. Çi dibê? Ya sîdî. Tu dengbêjiyê çilo ne? Xwedê ne welê zêde. Tu zêde guhdar nakî? Navê dengbêja wana wilo? Yê vê dê an yê. Bi giştî. Yanî bi giştî. Xwedê baş e, pişkî baş e. Li vir, bakur, başûr, her derê. Baş e. Tamam. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim nexwe. Dengbêjek bi navê Pisporê Qulingan hatiye naskirin. Ez ê navê çar a ji te re bêjim, yek ji wana ew e. Çi dibê? Tu ji her çara yekê bineqênî. Tamam? Ma got, dengbêjê gonavî bûye pisporê qulinga. Ya yekê Sêwî Silo, ya diduwa Şakiro, ê siya Evdalê Zeynikê, ê çara Geribêtê Xaço. Çar. Sêwî Silo, Şakiro, Evdalê Zeynikê, Geribêtê Xaço. Ka dîsa bêje nava? Sêwî Silo. Sêwî Silo. Şakiro. Şakiro. Evdalê Zeynikê û Şakiro. Geribêtê Xaço. Evdalê Zeynê ez teweqeat dikim. Tu li diweqeînî. Tu diweqeînî yan tu cê bawerî? Xwedê ez diweqeînim yanê. Çima ew? Navî gelkî marûf e. Erê. Gelkî hatiye naskirin ne? He. Tu ji bo rê tu dibê ew. Erê ji bo rê. Erê. Tu naguharê mesela. No. Sedî sed. Sedî sed ew. Xela. Bersiva te rast be min got zê xelat kê bidim te. Şaş be ji xwe zêya rastî ji te re bêjim. Tamam? Tamam baş e. Wey tu sax bê. Bersiva rastî ew e. Evdalê Zeynikê ye. Tu bersiva rast got. Ji bo ya zê xelatekê bidim te. Tamam. Wey tu sax bê. Ev jiya te ye. Pîroz bê te. Wey tu sax bê. Te re bê bimîne xweşiyê de. Wey tu sax bê. Civata xwe bikemnîn. Xatirê we. Wey tu sax bê. Te re bê. Xatirê we ser çavê min. Merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Tu tu di wir ve hatî me te sekinan. Navê te bi xêr? Rojan. Rojan. Hûn xelkê Dêrikê ne? Na wala ez xelkê Tirbespiyê me Dêrikê Wa. Tu li vê derê sakinî. Ema mêvan in. Ser çava. Televîzyona Stêrk îro mêvan in. Ser çava. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Çê dibê? Tu zanî bê zê xelatekê bidim te. Tamam. Tu dengbêjiyê çilo ne? Xwedê baş hinek. Nîv nîvî. Tu carê lê guhdar dikî? Dengbêja we guhdar dikî? Tamam. Dengbêjek navê wî jê re dibêjin pisporê qulingan. Dengbêj. A jê dibêjin pisporê qulingan. Tamam. Ez ê ew ew kî ye? Tamam. Ez ê ji her nava ji te re bêjim yek ji wana yê rastî ye. Çêbû? Yê destpêkê Sêwî Silo. Yê diduwa Şakiro. Yê sisiya Evdalê Zeynikê. Yê çara jî Gerepêtê Xaço. Yek ji vana jê re dibêjin pisporê qulinga. Kîjan ji wa ye? Nizam. Nizam ez te dipirsim. Me ne çar gotin Sêwî Silo, Şakiro, Evdalê Zeynikê û Gerepêtê Xaço. Şakiro. Çima ew? Piranî dengî wî nakî em mesin bîne ser ziman ew dengbêjê herî ê navdar ê nav Kurda de ew wir dengbêjî tê xuyakirin. Erê. Mînakî gelek jî hene dengbêjî weke niha tanî ser ziman. Tu dê ew. Ev ê dî jî bi navdar in. Gerpêtê Xaco jî navdar e û Evdarê Zeynikê jî û Sêwî Silo jî. Wekî Sêwî Silo hinekî di herêma me de nayê naskirin bes ev kê dî jî. Mesin bêjin herêma her herêmekî yek navê xwe tê naskirin. Erê. Ê tu dibêje tu dibê Şakiro. Ez firseta dawî bidim te. Yan tê biguhere yan tê serê bimînê. Tu dikarî biguherî tu dikarî serê jî bimînê. Na, pirs ew pirs e. Bes tu dikarî bersiva xwe biguherî. Tu dikarî yekî dî bineqînî û tu dikarî serê jî bimînî. Tê serê bimînî. Şaş be tu ji me naxeyîtî. Sedî sed. Tamam. Bersiva rastî Evdalê Zeynikê ye. Erê Evdalê Zeynikê bi wî navî hatiye naskirin. Rast e Şakiro jî bi nav û deng e û Gerebêtê Xaço jî. Lê Evdalê Zeynikê Bersiva rastî ya ya pirsa me ye. Em kêfxweş in me te dît. Destê te sax bin. Gelek spas. Te her hebî. Bîn xweşiyê de. Sax bî. Kawan pirsekê ji we bikin. Çawa ne? Baş in? Halê we kawan bidin pirsekê ji we bikin. Ê ez ê xelatkê bidim we zanî ez ê xelatkê bidim we. Ê em televîzyona Stêrk tê bîne. Ê kawan ji rê derkevin. Kawan navê te bi xêr? Cumana. Cumana. Xelkê Dêrikê Cumana. No. Nexwe? Ez xelkê Efrînê me. Xelkê Efrînê? Hûn li vê derê ne? Yanî hûn hatine mala we li vê derê ye? Erê. Erê. Çiqasê wan bibirin? Ev bû salek. Bû salek. We Dêrik çawa dît? Xweş e nexweş e? Erê xweş e pir xweş e. Xelkê wê çawa ne? Xelkê wê pir xweş in yanî mehbûb in, der in, wergo. Erê. Mala te li vê taxê ye yan? Mal li vê taxê ye. Wa. Ê tamam em jî televîzyona Stêrk TV ne wek me gotî. Tamam. Em ê pirsekî ji te bikin tu zanî bez ê xeladekê bidim te. Çê dibê? Ê vê hevala te jî tevlî bibe yan na? Ê tevlî nabe tamam tu tenê. Tamam. Ka hinkî wer vê derê de ji bo siyara cura siyara nexweş e nekê. Pirsa me li ser dengbêjiyê ye. Te li dengbêjiya guhdar dikê? Stranê dengbêjî û Erê. fikra te li ser wa heye. Tamam. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim û ez ê çar nava jî ji te re bêjim. Tê yekê bineqênî. Erê. Û tu şansê xwe. Tamam. Baş e. Dengbêjek bi navê Pisporê Qulingan hatiye naskirin. Navî wî bûye Pisporê Qulingan. Ew dengbêj kî ye? Hela ez ê çar nava ji te dibêjim, temam? Yek, Sîwî Silo, Dido, Şakiro, Sisê, Evdalê Zeynikê, çar, Gerebêtê Xaço. Yek ji vana bersiva rast e. Te got çi ez? Ez ji te re avegerînim. Temam. Me got navî wî bûye Pisporê Qulingan. Ê. Îcar xeyar hatê me. Sêwî Silo, Şakiro, Evdalê Zeynikê, Gerebêtê Xaço. Evdalê Zeynikê. Evdalê Zeynikê. Çima te ew hilbijart? He? Beriya niha xeberê te jê heye yanî. No ez nizanim. Tu li gorî şansê xwe çûye. Erê. Got rast be ez ê xelatekê bidim te. Ê ma ez nizanim. Û tu şaş be ji xwe ez ya rastî ji te re bêjim. Temam. Tê ser wê bimînê. Erê. Tu naguherî. 100%. Wek min gotiye rast be ez ê xelatê bidim te. Ew Evdalê Zeynikê tu tê bimînê yan na? Ê navê wî çi bû? Niha me me got Sêwî Silo, me got Şakiro, me got Evdalê Zeynikê, me got Gerbêtê Xaço, te got Evdalê Zeynikê. Tamam. A. Ê navê wan mir dernakevin. Ê Beş tê serê bimînê yan na? Ê min navê wan ji mir dernakevin. Tu şansê xwe. Ev yê ewel nav te ji me re gotiye. Sêwî Silo bû. Tê werê wî. Çima te guhert? Çima dest pê katî Evdalê Zeynikê çima te vegeriya wir? Ê? Nizam. Ê? Te got çi? Ez nizam walla. Tê veger bir çima xwe dest pê kê. Ya ya tê vegeriya Evdalê Zeynikê yan Sêwî Silo? Evdalê Zeynikê. Dî dise vegerê wê. Erê. Xelas. Nema biguher. Ekîd. Ekîd. Tamam baş e. Bersiva rast e. Tamam baş e. Ez xelatekê bidim te beriya ku ez herim wek min ji te gotî. Tamam. Xelata me jî ev e. Li te pîroz bê. Baş bitir ser wê ma. Vegeriya baya dest bike şaş bû. Tamam baş e bi xêr biçe pîroz bê. Sax bê. Ê ka merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Wa cîranê te dibêje dibê were cem wî. Tu ya jê hatî. Wala nizanim. Jê hatî ne jê hatî. Yanî. Ê baş e. Kam navê te nas bikim pêşî? Ahîn. Ahîn. Xelkê Dêrikê ne? Na wala. Ku derê? Tilceman. Xelkê Tilcemanê ne. Erê tu li vir kar dikî yan tu ziyara? Na wala hatime ziyara. Tu hatî ziyara. Tamam em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ser çavan. Em jî li vê derê em hatine ziyara vê derê. Mêvan in. Ê baş em. Xwe re mêvan. Em her du mêvanê birin. Tamam. Tamam. Ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê bikin yê ku dizanî em xelatkê didin. Baş. Çêbû? Baş. Tu dengbêjiyê çilo ne? Xwedê em ne dost in. Ê û xelkê gunda gerek hûn dengbêjiya guhdar kin. Bi Xwedê em guhdar dikin bes yê kevn yê nû nizanim. Ji xwe pirsa me ser yekî kevn e. De ka bêje. Tamam. Pirsa me. Dengbêjek bi navê Pisporê Qulingan hatiye naskirin. Jê re dibêjin Pisporê Qulingan. Ew kî ye? Ez çar nav baştir bêjim? Bêje. Binavê tamam. Yê yekê Sêwî Silo, yê di duwa Şakiro, yê siya Evdalê Zeynikê, yê çara jî Gerebêtê Xaco. Me çar ji te re gotin. Bineqî. Dengbêj. Dengbêje jê re dibêjin pisporê qulinga. Ka dubare ke. Ez bikim. Sêwî Silo, Şakiro, Evdalê Zeynikê, Gerebêtê Xaço. Wala nizanim. Yekê bineqî tu şansê xwe. Ha em şa. Kevn ez ê ez te nêzîk bim. Ew dengbêj gelkî kevn e. Yanî hin lêkoler dibêjin, dibêjin ku yekemîn dengbêj e jî gorî hatiye naskirin. Erê. Dibêjin yekemîn dengbêjê kurdî ye jî. Gerafetê Xaco? Ez nizanim. Min gorî wilo vegerê tarîxa wan a xwe bi Wala bibûre. Tamam. Yekê bineqî. Wala min nizanim. Bila Şakiro bî. Bila Şakiro bî. Bila Şakiro bî. Erê wala. Tu stranê Şakiro godar dikî? Na bi Xwedê. Wa çima? Bi Xwedê Stranê xweş in ha. Bi Xwedê min nehesandiye lê. Erê wala. Lê godar ke xweş in. Ê bersiva te tê ser Şakiro bimîne yan tê biguharê? Em ê ser mînin. Em nas nakim. Firseta te re gotin biguharê jî. Na na bila. Bila ew bê. Belkî şa jî bê. Nas nakim rastî dibêjim. Erê wala. Bibûr. Erê xwedê got şaş biz bersiva rastî ji te re bêjim. Ê tamam. Wek agahîkê ji cem te dimînî. Ê tu baş e çê dibê. Çê dibê kerem. Tê ser wê bê. Xem nake. Bersiva rastî Evdalê Zeynikê ye. Evdalê Zeynik. Evdalê Zeynikê gelek dibêjin dibê yekemîn dengbêj e jî. Erê. Lê bi gelek nava hatiye naskirin nav wa de pisporê qulinga. Wala nizanim min nebihîstiye. Malûmeke li cem te ye wê Ê baş e. Zor spas. Destê te sax bê. Ser çavê. Kêf xweş bû me te dît. Ahlen ve sahlen. Te her hebî. Ser çavê. Mînê di xweşiyê de. Xatirê te. Ser çavê. Dengbêjê Sirmelî, Mamed Paşa, Bavê Temo, Siyarê Kovî her wiha pisporê Qulingan. Ev heme navên Evdalê Zeynikê ne. Her çiqasî derbarê jiyana Evdalê Zeynikê de agahî kêm bin jî lê li gorî lêkoleran dibêjin ku di destpêka salên 1800 î de hatiye dinê. Li gorî neviyê wî Emerê Zeynikê jî dibêje ku temenê wî nêzî 110 salan bûye. Evdalê Zeynikê hîn di zarokatiya wî de bavê wî koça xwe ya dawî dike û diçe ser dilovaniya Xwedê. Lewra jî bi navê dayika xwe Zeynê tê naskirin û navê wî dibe Evdalê Zeynikê. Evdalê Zeynikê di stranên xwe de behsa xizanî, hejarî, quling, temo, korbûn, bêbextî û gelek mijarên bi van babeta ve girêdayî behs dike. Lewra jî ev navên ku niha me anîn ziman lê hatine kirin. Di dîroka wêje û hunera kurdî de Evdalê Zeynikê xwedî cihekî girîng û nirxdar e. Lewra jî îro me mijara xeleka xwe Evdalê Zeynikê girte dest û em hatin bajarê Dêrika Hemkoyê. Pirsa girêdayî wê me ji niştecihên Dêrikê kir yên ku bersivê rast zanîbûn wekî her car me xelatên xwe pêşkêşî wa kirin. Li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji vir heyanî heftiya bê. Bi xelekeke nû, bi mijareke nû û li cihekî nû bimînin benda me niha jî bi xatirê we.